Şans û aqil. Çîrok, Yasemîn Elban. Xwendin, Emîn Aqsu. Carek ji caran rehmet li dê û bavê hazir û guhdaran bi tevî sêwî û bêmalan ji xeynî Rom û Ereban. Di dem û dewranekê de li gundekî Kurdistanê melayekî bi navê Mela Ehmed hebû. Mela Ehmed melayekî pir bi nav û deng bû. Gelek feqiyên wî hebûn. Lê wî ji feqiyê xwe yê bi navê Feqe Elî pir hez dikir. Feqe Elî îcazeta xwe wergirtibû, diviyabû ku biçûya li gundekî din melatî bikira. Lê Mela Ehmed nedixwest ew biçe. Ji ber vê keça xwe li wî mehr dike û di dewsa xwe de dike melayê mizgefta ku lê melatî dikir. Feqe Elî dibe melayê wî gundî û êdî xelk jê re dibêjin Mela Elî. Mela Elî mirovekî zanyar, nefsbiçûk û beşervekirî bûye. Ji ber vê qasê roj bi roj nav û dengê wî belav dibe. Ji gundên der û dûra wan jî gelek mirov tên di cemaeta wî de rûdinin û guhdariya we'z û gotinên wî dikin. Şevek ji şevan nîvê şevê Şans û aqilê Mela Elî hev dûra dikevine gengeşiyê. Şans dibêje, Tu dibînî ku Mela Elî bi saya serê min gihiştiye çi mertebeyeke bilind. Aqil hêrs dibe û dibêje, Heke ez nebûma ew ê nekarîbûya bigihişta vê mertebeyê. Aqil nebe, şans tena serê xwe têrî nake ku meqamê mirovekî ewqasî bilind bike. Vê carê şans xwe dixeydîne û dibêje, Mirovek li ser rûyê dinyayê çi bixwaze ez dikarim bidimê, lê tu nikarî wekî min derfetê bidî mirovan. Aqil bi gotinên şansî pir ditengije û dibêje, Baş e. Vaye ez diçim. Ka dê tu çi bikarî bidî wî? Şans dibêje, Tu yê bibînî. Di pêşerojê de Mela Elî dê bibe mirovekî bi nav û deng û dewlemend. Eqil dixeyide û diçe. Piştî çûna wî, dotira rojê sibê zû Mela Elî radibe banga sibê dide. Bi cemaetê ve nimêja sibê dike, lê piştî nimêjê dike û nake nikare du gotinan li hevdu bîne û we'zê bibêje. Ji şerman êdî naçe mizgeftê. Ji ber ku kesek wî gazî mizgeftê neke, her du gayên xwe hildide û diçe zeviya xwe cot dike. Xetekî duyan dikêle an nakêle, cotê wî li tiştekî hişk dikeve. Wê derê dikole, dibîne ku sanduqek di binê axê de ye. Sanduqê derdixe. Devê wê vedike çi bibîne? Li ser rûyê dinyayê te çi bivê di vê sanduqê de heye. Şaş û mat li sanduqê dinêre û difikire, gelo wê çi ji van zêr û zînetan bike. Hew dibîne ku karwanek dirê re derbas dibe. Ser bazirgan disekine û silavekê dide Mela Elî. Qawet be ji te re. Mela Elî jî silava wî werdigerîne û dibêje, Tebayê quwetê. Hûn bi kîjan deverê ve diçin? Serbazirgan dibêje, Em ê aliyê Stenbolê veherine. Mela Elî di sanduqê de çadirekê derdixe, dide serbazirgan û dibêje, Ez vê çadira han diyarî li padîşahê Stenbolê dikim, ji kerema xwe hûn bibin bidin wî. Serbazirgan dibêje, Daxwaza te ser seran û ser çavan. Çadirê ji destê wî werdigire û rêya xwe didomîne. Dotira rojê hêj ku şeveqê neavêtiye Mela Elî Cimal derdikeve. Ji ber ku kesek jê pirseke dînî an ilmî neke zû bi zû diçe ber zeviya xwe karên ku nîvçe mabûn didomîne. Dîsa karwanek di rê re derbas dibe. Serbazirganê karwanî silavê dide Mela Elî, Mela Elî silava wî werdigire û dibêje, Qawet be, hûn ê bi ku de herin? Serkeşê karwanî dibêje, Em ê herin li aliyê bajarê Amedê. Mela Elî ji sanduqa zînetan xalîçeyekê derdixe û dibêje, Ji kerema xwe vê xalîçehan bibin diyarî paşayê Amedê bikin. Serkêşê karwanî dibêje ser sera û ser çavan. Xalîçeyê dipêçe, dixe nav barên xwe de û rêya xwe didomîne. Mela Elî her roj direve diçe ser zeviyê heta şêv dibe nîvê şevê dû re diçe mala xwe. Bi qasî du sê mehan di ser re derbas dibe. Ew karwanê ku bi aliyê Stenbolê ve çûbû, vedigere û tê. Serkarwan jinekê jî bi xwe re tîne li ba Mela Elî û dibêje. Ew çadira ku te ji paşayê Stenbolê re şandibû, diyariyeke pir hêja û kêrdar bû. Çiqas leşkerên paşa û gelê wî ketin nav çadirê, dîza jî tijî nebû. Ji ber wê qasê paşa got, Ez nikarim tiştekî ji wî mirovî re wekî vê çadira han giranbuha bişînim. Tenê ez keça xwe layiqî wî dibînim û jê re dişînim. Mela Elî pir xem dike, loma nizane ka pê re çi biaxive û çi bike. Xwe layiqî keça paşayî nabîne. Lê nikare nerazîbûna xwe jî bîne zimanî. Hema bêdeng keçikê der li pey xwe û dibe mala xwe. Jina wî ya keça Mela Ehmed di pacê re dibîne ku wê jinek li dû mele dimeşe û tevî Mela Elî tê malê. Pir zûra wê diçe, ew jî diçe li ba bavê xwe û dibêje, Bavo, ji xwe tu jî dizanî vaye çend meh in Mela Elî tevgerên bi cuda dike. Vê carê jî bi min nekiriye û çûye ji xwe re jineke din aniye. Mela Ehmed dibêje, Keça min, bi qasî ku ez wî nas dikim, ew tevgerên xirab nake. Sebir bike ka dê çawa bibe. Tu here xwedîtiyê li wê jinikê bike. Ka ew kî ye û ji ku hatiye. Keça Mela Ehmed li keça paşayê xwedî derdikeve, qedir û siyaneta wê digire û bi hev re diborînin. Lê Mela Elî qet xwe ne li jina xwe ya keça Mela Ehmed dike xwedî û ne jî li keça paşayê Stenbolê dike xwedî. Mehek di ser re derbas dibe. Rojekê dîsa Mela Elî di nav zeviyê de dixebite. Ew karwanê ku li hêla Amedê ve çûbû bi keça paşeya Amedê ve vedigere tê li ba Mela Elî û serkarwan dibêje, Ew xalîçeya te ji paşeyê Amedê re şandibû, me dayê û paşa pir kêfxweş bû. Xalîçeyeke gelek giranbuha bû. Paşa, leşker û gelê xwe veçûne ser rûniştin, hê jî li ser xalîçeyê cihê vala ma. Ji ber vê qasê paşa got ez tiştekî li gor vê xalîçeya giranbuha nabînim. Ji mirovekî wiha hêja re tenê ez keça xwe layiq dibînim. Keça min bibe teslîmî wî camêrî bike. Mela Elî bêçare keçikê der li pey xwe û dibe mala xwe. Jina wî ya keça Mela Ehmed dîsa di paceyê re dibîne jinek li dû mele dimeşe û tevî Mela Elî tên malê. Dîsa diçe li ba bavê xwe û bi xemgînî ji bavê xwe re dibêje, Bavo, Mela Elî jineke din jî anî li ser min. Bavê wê dibêje, Sebir bike keça min, sebir bike ka dê çawa be. Tu here qedir û siyanetê bide wê jinikê, guneh e. Her du jinên Mela Elî pir qedir û siyaneta wê jinikan û hatî digirin û bi hev re diborînin. Her sê jinên Mela Elî yek ji yekê din rindtir, yek ji yekê delaltir bûne. Her kes ji bo dîtina wan heweskar dibin. Lê Mela Elî ne qedrê wan dizane ne jî tu qîmetekê dide wan. Bi vê rewşê demeke dirêj di ser re derbas dibe. Rojekê paşeyê Stenbolê dibêje ez ê herime serdana keça xwe ka rewşa wê çawa ye. Paşa û heyeta xwe birê dikevin û diçin. Di wê demê de paşayê Amedê jî qerar daye ku ew jî here serdana keça xwe, ew jî birê dikeve tê. Her du paşa nêzîkî gundê Mela Elî rastî hev tên. Silav û hurmetên xwe ji hev re pêşkêş dikin, çîroka hatina xwe ya wir ji hev du re dibêjin û bi dîtina hev du pir kêfxweş dibin. Her du paşa tevahî heyetên xwe ve diçine gundê Mela Elî. Helecan û kelecanek dikeve nava gund. Nizanin ka dê ji her du paşayan re çawa pêşwaziyê bikin. Qazidek dibeze diçe radigihîne Mela Elî ku du paşa bi heyetên xwe ve hatine mêvaniya wî. Mela Elî şaş û maş û dibe nizane dê çi bike. Ew jî diçe di tewla heywanan de xwe vedişêre ji ber ku xwe layiqî rûniştina di dîwana paşayan de nabîne. Mirovên gundî û gundiyên der û dûra gundê wan tev hatine dîtina paşayan li mala Mela Elî. Dîwan hatiye lidarxistin, her du paşa bi mereq mane li benda zavayê xwe. Lê zavayê wan bi ser û cilên xwe yên qirêj ve çûye li tewla dewaran di nav rêxê de rûniştiye. Şans li rewşa Mela Elî dinêre û dibêje, Vaye min şansê wî li hev anî, min sanduqeke zêr û zînet pê da dîtin, du keçên paşeyan bûne jinên wî, du paşeyên giregire hatine bûne mêvanên wî, lê wî xwe layiq nedîtiye ku biçe di dîwana paşeyan de rûne. Çûye xwe xistiye nav rêxa dewaran de rûniştiye. Eqil rast gotiye. Eqil nebe şans tena serê xwe kêrî tiştekî nayê. Şans diçe li pey aqil digere, wî dibîne. Hezar hêvî û lavayan lê dike û jê re dibêje, Gotina te rast e. Ku tu nebî ez tena serê xwe bi kêr nayêm. Bi zor û bela eqil îkna dike, eqil tê. Piştî ku eqil tê dikeve serê Mela Elî, hema hişê wî tê serê wî û xwe bi xwe dibêje, Di nava vê rêxê de çi karê min heye? Zû bi zû radibe ser xwe, diçe ser û guhên xwe dişû, qateke kincên paqij li xwe dike û diçe nav dîwana paşeyan de rûdinê. Gava çavên her du paşeyan pê dikevin, her du jî bi tevî heyetên xwe ve li ber wî ve radibin piyan, bi dîtina wî pir kêfxweş dibin. Êdî. Şans vê rastiyê qebûl dike û tu car bi eqil re nakeve gengeşiyê. Çîroka me çû nav deviyan, rehmet li dê û bavê we hemiyan.